çepê nû. Ji tevgera çepê siyasî û ronakbirî a dewra şerê sar re çepê nû tê gotin. Dema ku Yekîtiya Sovyetê di sala 1956 de Macaristanê û dîsa di sala 1968 de Çekoslovakyayê vegirtiye, tevgera çepê nû wekî tevgereke hezdar derketiye holê. Her çûkasê jê derên vê tevgerê kevneşopiyên ramanî ên Marksîst bin jê cudahiyekê dixin navbera xwe û tevgerên çepê berê ku ew jî tevgerên mîna Troçkîzm, Stalînîzm, Maoîzm û anarşîzm in.